زیدتر ji heftê sazî û rêxistinên nebazirganî ji bo ku bal bikişînin ser guherîna av û hevayê li qada Union Square a New Yorkê pêşangeheke bi navê Roja Dinyayê li dar xist. Rêxistinên ku bal dikişînin ser xetereya kêmbûna çavkaniyên li ser rûyê erdê û bilindbûna asta deryayê berhem û fikrên xwe yên jingehparêz nîşanê mirovan dan. Yek ji berhemên balkêş ên pêşangehê erebaya bi navê Bayo otobüs bû. Saşa çêyît ku rêvebira çêkirina Bayo otobüsê ye wiha qala otobüsê kir. So BioBus is a mobile science lab. Biyo otobüs laboratuvareke ku ne bo pereqezençkirinê hatiye danîn ev berê bo rêwiyan xizmet dikir otobüs di sala 1974 de hatiye çêkirin. Têda hûn dikarin bi mîkroskopê toxmên kulîlkan û organîzmaya bi navê defhaneyê bibînin ku mirovên zanîstê di ava li dora New Yorkê da dîtine. Ji ber ku em dikarin bi hesanî vê laboratuvarê bibin derên din me ev otobüs ava kiriye. Kêfa zarokan gelek pêtê. Em bo her kesê ku bi zanîstê re aleqadar dibe vê derfetê pêşkeş dikin. James Saraceni ku rêvebirê ragihandinê yê rêxistina footprinta ku di pêşangehê da li ser xwarinên xwezahez pêşniyaran dike wiha axivî. Okay, so we're here for Earth Day. Armanca van hemû standên ku hûn li dûra xwe dibînin parastina jîngehê ye. Hemû stand xizmetên cihe dikin. Armanca me ew ku em li ser xwarinên ku zirarên nadin xwezayê ji mirovan re pêşniyar bikin. Ji bo mirovên ku goşt dixwin em dibêjin hînkêm goşt bixwin dema ku goşt dixwin mafê heywanên çêlikên wan ji bîr nekin. Em ji vejetaryan jî radibêjin ku wan sebzeyan bixwin ku di şertên xwezayê da li çewlikên xwe cihî tên hilbirandin. Eric Zondi jî wiha behsa alava bi navê ELF kir. It's called ELF. It's electric, light and fun. Navê vê alave elf e. Ji bo ku hûn elfê bikar bînin divê hûn çerxên wê bizivirînin. Dema ku hûn pedalên çerxê dizivirînin elektrîkê heldebirînin. Bi wê elektrîkiyê hûn dikarin di saetekê da 20 mîlan biçin. Ji bo ku em bibîn parçeyeka roja dinyayê me ev alav îna vire. Lewra ev alave ji bo mesafeyên kurt ji gor sîstema ekolojîk dikare were bikaranîn. Riley Kroll jî wiha qala armanca xwe kir. We're really into sustainability as a company and we have a really great bottle recycling. Em danasîna berhemên tendurustiya çerim dikeyin. Berhemên me bi awayekî xwezeyî tên çêkirin û şûşeyên ku em bikartînin dikarin werin vehgorandin heta muşteriyên me eger wan şûşeyan bigehînin me em dîsa wan bikartînin. Em berhemên bi qalîte ku zerer nadin jîngehê çêdikeyin. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika, New York.